Silav û rêz temaşevanên hêje bernameya me Tiştanok dest pê dike. Em niha bajarê Wanê navçeya Artemêtê ne. Em ê tiştanok û zûgotinên xwe bipirsin ka di çawa bersiv bidin. Haydi werin. Hûn çawa in baş in? Baş in xweybana te. Tu çawa yî? Selamet bî xweybana te. Ê baş e spas. Niha metelokek min heye ez ê bêjim hilindir milindir lav ji lav ji bavê bilindtir. Çi ye? Hilindir milindir menê hûn ê bibînin. Bifikrin çi ye? Çiya. Ne. Çiya. Sobe. Na. Na. Ne baş e. Ne sobe ye. E niha ez gotineke heye ez ê bêjim hûn ê sê caran dubare bikin. Heft zîp û heft rîp. Sê cara dê tu vê tiştê bêjî. Heft zîp û heft rîp. Heft zîp heft rîp. Heft zîp heft rîp. Baş e spas. Tu? Heft zîp heft rîp. Heft zîp heft rîp. Heft zîp heft rîp. Metelokek min heye ez ê bêjim. Ser çawa? Hilindir milindir law ji bavê bilindtir. Ew çi ye? Dar e. Na. Niha di gotinek min heye ez ê bêjim hûn ê sê caran dubare bikin. Baş e? Heft zîp û heft rîp. Heft û zîp, heft û rîp. Heft zîp û heft rîp. Heft zîp û heft û rîp. Heft zûp. Ne gelek baş e. Heft zîp û heft rîp. Heft û zîp, heft û rîp. Heft û zîp, heft û rîp. Te baş got wala spas gelek sax bî. Metelokek min heye ez ê bêjim hûn jî ka kî dizane ertik li gor wê em diyariyekê bikin bidin. Hilindir milindir law ji bavê bilindtir ew çi ye? Em jî zanin. Çi fikir tiştekî wisa ye? Çi ez ê gotinekê bêjim, hûn ê sê care dubare bikin. Heft zîp û heft rîp. Heft zîp û heft rîp. Sê caran dê bêjî. Heft rîp. Heft zîp, heft zîp. Baş e tu bidibêjî, bibêje. Heft rîp, heft zîp. Heft zîp û heft rîp. Heft zîp, heft rîp. Heft zîp, heft rîp. Heft zîp, heft rîp. Baş e spas tu ji dixwazî? Heft çi bû? Heft zîp û heft rîp. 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 Baş e spas wala te baş got. Ez kurmanciyam baş. De baş e gelek spas. Gelek spas. Xwe baş binêrin. Baş e ser çava dem baş. Metelokek min heye. Ez ê bêjim hûn jî bersîvayê bidin ez ê gelekî kêfxweş bim. Hilindir milindir law ji bavê bilindtir. Ew çi ye? Lindir milindir. Law ji bavê bilindtir. Law ji bavê bilindtir. Niha jî gotinek min heye. Ez ê bêjim dê tu sê caran dubare bikî. Heft zîp û heft rîp. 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 Metelokek min heye ez ê bêjim. Hilindir milindir law ji bavê bilindtir. Ew çi ye? Hilindir milindir law ji bavî bilindtir. Eceba law ji bavî bilindtir dor ji erka xwe bilindtir nîne. Niha jî zû gotinek min heye. Ez dibêjim hûn ê vê tiştê sê caran dubare bikin. Heft zîp û heft rîp. Çend cara bêjim? Sê caran. Heft zîp û heft rîp. Heft zîp û heft rîp. Heft zîp û heft rîp. Silav hûn çawa in baş in? Baş sağ olasın. Hûn jî baş in duruma ha? Em jî baş in gelek silav bê spas. Niha metelokek min heye ez ê bêjim. Hilindir milindir lav ji bavê bilindtir. Ew çi ye? Hilindir bilindir lav ji bavê mastir e. Ew jî çi ye? Çi ya Serkan ka çi ya Serkan axir te çi ya. Tamam kedî jî bêje. Tamam niha ez ê zû gotinekê bêjim. Tamam baş e. Tu sê caran dubare bikî baş e? Tamam. Heft zîp û heft rîp. Heft û zîv. Heft zîp û heft rîp. Heft û zîp û heft rîp. Sê caran bêje. Ne xwedê neşî. Belê bi te got ma sê caran dibêjî. Ê tamam baş e. Heft rûv. Hayır. Heft zîp û heft rîp. Heft rûv. Heft zîp. Na. Heft zîp û heft rîp. Heft û rîv, heft û zîv. Hilindir milindir, law ji bavê bilindtir. Ew çi ye? Hilindir milindir, law ji bavê bilindtir. Şax. Dubare dikarî bikî dîsa? Hilindir milindir, law ji bavê bilindtir. Pirç. Walayi min nezanî vêga. Baş e zaman. Niha ez ê gotinekê bêjim. Tu sê caran dubare bikî. Baş e? Heft zîp û heft rîp. Heft zîp, heft heft zîp, heft rîp, heft zîp, heft rîp. Na heft zîp û heft rîp yani wê derê û heye. Şert e tu wê jî bêjî. Bila bila tamam. Tamam. Heft zîp û heft rîp. Heft zîp û heft rîp, heft zîp û heft rîp. Na metelokek min heye ez ê bêjim. Hûn jî bersiva wê bidin ez ê gelekî keyfxweş bim. Hilindir milindir, law ji bavê bilindtir ew çi ye? Dar. Na. Çi ne? Nizanim. Niha zigotinek min heye ez ê bêjim hûn ê sê caran dubare bikin. Baş e? Heft zîp û heft rîp. Heft zîp, heft heft rîp. Heft zîp, heft rîp, heft zîp, heft rîp, heft zîp, heft rîp. Niha metelokek min heye ez ê bêjim. Kerem kin bêjin. Hilindir milindir, lav ji bavê bilindtir. Ew çi ye? Ez dibêjim qey çiya ye. Dikarî dîsa bixwînî ji min re? Belê. Hilindir milindir, law ji bavê bilindtir. Ew çi ye? Bifikire. Yanî nayê hizre me ez bêjim. Niha jî zû gotinek min heye. Ez ê bêjim dê tu sê caran dubare bikî. Baş e. Heft zîp û heft rîp. Heft zîp û heft rîp. Sê caran dibêjî. Heft zîp û heft rîp. Heft zîp û heft rîp. Heft zîp û heft rîp. Spas gelek spas bî. Niha metelokek min heye ez ê bêjim. Hilindir milindir law ji bavê bilindtir ew çi ye? Bilindir û milindir. Hilindir milindir law ji bavê bilindtir. Bawpîr e? Bobe. Na na tiştekî. Babe. Tu fikrin ka. Bilindir û milindir. Niha ez gotinek min heye ez ê bêjim hûn ê sê caran dubare bikin. Baş e? Heft zîp û heft rîp. Heft zîp û heft rîp. Heft zîp û heft rîp. Heft rîp. Ê dirs heft zîp heft rîp. Sê cara bêjim. Heft zîp heft rîp. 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 Allah Allah Allah. Niha metelokek heye ez ê bêjim. Hilindir milindir law ji bavê bilindtir. Ew çi ye? Pêxember e nizanim. Dîsa bêje. Hilindir milindir law ji bavê bilindtir. Hilindir milindir law ji bavê bilindtir çi ye? Hilindir milindir law ji bavê bilindtir. Xwedê kurê min e. Na. Ji min bilindtir e. Xwedê herdê min ew e. Keça rebeş pê ve. Êvin ez. Ez baş e niha ez gotinek heye ez bêjim. Heft zîp û heft rîp. Sê caran vê tiştê dê dubare bikî. Heft çi bêjim? Heft zîp û heft rîp. Heft dîp heft rîp. Heft zîp û heft rîp. Heft dîp û heft rîp. Na na heft zîp. Heft zîp. Û heft rîp. Heft rîp. Heft zîp heft rîp. Heft zîp heft rîp. Heft zîp heft rîp. Heft zîp heft rîp. Hilindir milindir law ji bavê bilindtir ew çi ye? Car dibêj. Hilindir milindir law ji bavê bilindtir. Law ji bavê bilindtir. Wala min pê dernexist. Wala min jî dernexist. Bav ji lawê bilindtir. Law ji bavê bilindtir e. Law ji bavê bilindtir. Bejna wî ye? Erê ba ama ji bo çi dibêjim wek. Ji bo çi dibêjin acaba? Wala nizam. Dernexist. Wala nayê bîra min jî. E de baş ez niha ez gotinekê bêjim. Erê. Hûn ê wê tiştê sê caran dubare bikin. Tiştê ku ez dibêjim. Baş e. Heft zîp û heft rîp. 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 Wallah gelek baş bû. Erê wallah. Car dibêj? Heft zîp û heft rîp. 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 Wallah spas dikim gelek baş bû. Ha baş min erin dem baş. Hilindir milindir law ji bavê bilindtir. Ew çi ye? Çi ye? Xwedê min nezan. Bifikre ka. Çi ye? Dar nîst. Na. Av. Na av jî ne. Niha zi gotinek min heye. Ez dibêjim dê tu sê caran dubare bikî. Baş e? Baş e. Heft zîp û heft rîp. Heft zîp û heft rîp. Sê caran dê tu bêjî. Heft zîp û heft rîp. Heft zîp û heft rîp. Heft zîp û heft rîp. Bêje mesela ez di gotine ye tu serê serî bêje hema. Heft zîp û heft rîp. Heft zîp û heft rîp. Heft zîp û heft rîp. Niha metrokek min heye ez dibêjim. Hilindir milindir law ji bavê bilindtir. Ew çi ye? Sobe borî. Yanî mase. Erê baş bû ama. Hilindir milindir kur bavê bilindtir wala me sobe borî dizanim bû. Na na mixabin ew. Xweda em ew ya dizanim bû. Na ev e tune ev e nîne. Niha ez ê zûgotinekî bêjim. Dê tu tu jî sê caran dubare bikî baş e? Heft zîp û heft rîb. Heft û dîp heft û rîb. Heft zîp û heft rîb. Heft û dîp heft û rîb. Heft û dîp heft û rîb. Heft û dîp heft û rîb. Spas gelek sabî gelek spas. Niha ez ê metrokekê bêjim. Kerem ke. Hilindir milindir law ji bavê bilindtir. Ew çi ye? Nizanim. Bilindir kur e. Na. Ne. Beran e. Ne. Teze bêje. Hilindir milindir law ji bavê bilindtir. Wala em nizanim. Beranê to Heke bizan beş Şêxmûs zane. Sana ya nizam. Ora pas yani pas. Dar e. Ne ne dar e. Pas pas. Ne pas. Niha ez ê zûgotinekê bêjim. Zûgotin. Erê. Hûn ê sê cara dubare bikin. Baş e? Heft zîp û heft rîp. Heft zîp û heft û rîp. Sê caran bêje. Heft zîp heft rîp heft zîp heft rîp. Tamam tu bêje. Heft zît heft rîp heft zît heft rîp heft zît heft rîp. Baş e spas gelek sabî. Bêje. Kat tekrarlamış. Heft zîp û heft rîp. Heft zîp heft rîp. Heft zîp heft rîp heft zîp heft rîp. Di baş e spas gelek sabî xwe baş binerin. Metelokek min heye ez dibêjim. Hilindir milindir law ji bavê bilindtir. Ew çi ye? Hilindir milindir law ji bavî bilindtir. Eceba law ji bavî bilindtir dor ji erka xwe bilindtir nîne. Dibîtin agir bî tiştekekî agirê bî hala çi agirê bilindtiye eceba agirê bilindti yek hewayî ji dukela wê ye dibî her dukel bî durist e. Erê wala rast e spas erê wala spas gelek sabî. Ew dukela agirê bilindî esas babî ve agir e dukel jî hemû lawê vê ev bilindtir diçe durist e. Spas dikim gelek ji bo te ye ez spas dikim hûn her hebin inşallah. Agir û dû. Erê erê. Agir û dû. Erê. Baş e spas. Ev jî ji bo te diyarî. Em spas dikin gelek. Ez spas dikim. Silav dibêjim. Spas. Gelek spas. Agir. Agir. Erê. Agir dibe? Agir û dû ye aslında ama. He. Ew jî got ew jî heman tişt e. Di baş e spas dikim. Dû ji bavê xwe mestir e, bilindtir e, rast e. Ev ji bo te. Ser spas dikim. Spas gelek spas dikim. Di baş ser cava. Agir û dû. Erê wala agir û dû ye. Ez spas dikim. Ha baş binerin dem baş ser cava. Agir û dû çêdibe? Erê wala baş e. Baş te baş zanî. Bi heme ji bo te diyarî. Em spas dikin tu jî her. Yala Xwedê şazî be. Tabii ha baş binere dem baş ser cava. Agir û dû. Zor çel bîra bû. Ev jî ji bo we diyarî. Gelek memnûn. Dest bet xoş her hebin. Ya jî hûn her hebin inşallah. Spas xwe baş binerin dem baş. Gelek. Agir û dû. Erê. Erê dirist e. Baş e. Baş e spas gelek sabî. Ha ev jî bo we wek diyarî. Xwe baş binerin. Gelek sax bî teşekkür. Spas ser çava dem baş. Belê temaşevanên hêja, em hatin dawiya bername xwe. Me tiştonik û zûgotinên xwe pirsî wan jî bersiv da. Bi bernameyeke din xwe baş binêrin. Dem baş.